Gudên birêzan berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Sê sal derbas dibin li ser demezrandina beşê Kurdî li qenalî Orient ta ku zêde li ser em bizanibin rojnamevan û pêşkêşkerên nûçeyên beşê Kurdî li qenalî Orient berêz Ebdo Seydî ji Dubey tev me ye li ser xeta telefonê. Kekê Ebdo li pêş de û ji dil de em we pîroz dikin û karmendên beşî Kurdî li qenala Orient pîroz dikin bi boney derbasbûna sê sal li demezrandina beşê Kurdî. Bi boney vê rojê çi hez dikî bo me û guhdaran bêjî? Belê gelek spas kek Mistefa di destpêkê de ez gelek spasiyê we dikim ku we xemxwariyê û vê wextê daye me ku em jî li ser vê yekê rawestin bi boneya sê sal li ser damezrandina beşê Kurdî di Hûriyet News de. Gelek spas dikim we ku we hîro ked û êmega me we ji bîr nekir we xwest bi bîr bînin. Beşê me yê Kurdî xweş bû, karîbû di va sê salan de cihê xwe di nav civaka Kurdî û di nav civaka Sûrî de bigire. Tu zanî civaka Sûrî teng bû di nav kêmnetewên din de di hundirû Sûriyê de çi ji Kurdan, çi ji Ermeniyan, çi ji Sûriyan, çi ji ê dinê. Lê beşê Kurdî karîbû di va dirêjahiya sê salan de karibû bi kêmanî bi civaka Sûrî nas bike Kurd çi ne, çanda wan çi ye, hunera wan çi ye, siyaseta wan çawa ye, dîrok û cografya wan çi ye, kultur, çi hez dikin çi hez nakin, karîbû di riya programên wan de pêşkêşî gelê Sûrî bike. Baş e, astengên herî mezin li van sê salên derbasbûyî de li pêş we çi hebû? Astengiya herî mezin çîroka ziman bû. Em di nav hev de berî sê salan ti dezgeheke fermî ya xweşik ku me fêrî ziman bike, zimanê ragihandinê û zimanê rojnamegeriyê bi taybet ez dibêjime, tune bû. Li ber vê yekê ew dibû zehmetî da gava ku em nûçeyekê çêbikin wê bi çi awayî li ba temaşevan were wergirtin, wê çawa fêm bike, wê çawa nas bike. Li aliyekî dinê ew zehmetiya herî mezin jî ew bû di nav karê me de gava ku em tên dezgehek bi ser û binê xwe gîş bi erebî ye, em tenê tê de kurd in. Em kê herine karekî ba grafîks, sûretekî, wêneyekî amade bikin, em kê herine ba montêr, ba derhêner tiştekî bêjine divê em gişkî bi erebî bêjin. Pir caran Çê nabe ku ew wateya ku em bi kurdî dibêjin bi erebî were gotin. Ev ya dibû zehmetî li cem me ku çawa em têkiliyên xwe bi karmendên din re çêbikin. Çimkî ê erebî bêhtir in ji ê kurdî. Ev ya du tiştên zêde zehmet bûn li pêş me. Baş e Kek Ebdo niha rojê çend saetan beşê kurdî dihête pêşkêşkirin û hêvî hebe li rojên li pêş li demên pêş de dem zêde bibe? Erê Kekê Mistefa, di destpêkê de me behsa wê yekê kiribû ku tenê bultenek kurdî be, rojane saeteke tenê be û saetek jî dubare dibû, yanî me du saet dibirin. Niha jî me kurte nûçe çêkirine. Kurte nûçe jî ew jî rojane hene. Li hember vê yekê rûpelên me yên civakî jî hene li ser Facebook, li ser Twitter, li ser YouTube, li ser Instagram. Li aliyekî dinê jî hîn umdiya me heye ku em programa jî çêbikin. Ne tenê programên siyasî, yanî programên heftane î nîv heftane em ê çêbikin. Eger di pêşerojê de di plana me de heye. Di riya radyoya we de jî ez dixwazim mizgîneke din jî bêjim cara yekem e em rûpeleke xwe ya taybet çêdikine bi zimanê kurdî ser û binê xwe rû zimanê kurdî be. Rûpeleke nû ye weke çawa dezgehên din ku rûpelên xwe çêdikin em rûpeleke kurdî çêdikin da gava ew jî bibe cihê ne tenê nûçeyan ku diwergirinî bibe cihê nivîskaran û hunermendan jî ku tiştên xwe tê de belav bikin û pêşkêşî gelê xwe bikin. Ev ya dibe gaveke pir girîng di karê me de çimkî me karîbû ji bulteneke kurdî di nav qenateke erebî de em bibin beşekî Kurdî di nav hereketa erebî de. Bêguman ev cihê serbilindê ye û em ji dil de we pîroz dikin. Baş e niha em eger qenala Orient bidin hember qenalên din e kurdî wîn xwe li çi qonax de dibînin? Tiştê hanî ku ez tê kanim bêjim bi serbilindî û bi serbestî ku me beşê kurdî di Orient News de me karîbû ku em xizmeta mirov bikin ne xizmeta partiyê bikin ne xizmeta şer bikin. Her aliyek, her dezgehek. Çi Kurdî be çi Erebî be di Rojhilata Navîn de li gorî ejendeyên xwe kar dike. Lê îro me em karin bêjin beşê Kurdî di Orient News de karîbû xizmeta însan bike, xizmeta mirovantiyê bike. Her kesekî ked û êmega xwe di ber gelê xwe de hebû, cihê xwe di bultena me de û di programê me de hebû. Her partiyek gava ku me didît gaveke baş li gel gelê xwe davît bû, cihê rêzdariyê û cihê pîroziyê bû di kanalê me de. Li hember vê yekê jî ez karim ji te re bêjim ew partî, ew kes, ew aliyên hane ku zirar dikirinî bi gelê Kurd, zirar dikirinî bi mirovê Kurd, cihê rexnê bû di bultena me de. Yanî ez karim ji te re bêjim bi ser zimanê gelek kesan ê hane ku di warê ragihandinê kar dikin ku beşê Kurdî bi vî tiştî gelekî taybetmendiyeke xwe hebû gava ku ne li gorî ecindeyên tu kesî gav meşiya. Baş em Kek Ebdo niha wekî em zanin ku piraniya mîdaya Kurdî û bi taybetî qenalên televîzyonê ser bi partiyên siyasî ne wîn mîdaya Kurdî li va pêşkeftinên hîroj li cîhanê li çi qonave dibînin? Wek me pirsa berê jî mişterenkî ronî kir, destpêkê de me behsa wê yekê kir ku bultena Kurdî di Orient News de di dema şoreşa Sûrî de çêbû. Yanî xemxuriya xwe û guhdana xwe giştî li ser kesê hanî birîndar, kesê hanî ku zulm dî, kesê hanî ku tade hatî kirin di rejîma Sûrî de û di aliyên din de. Lê li vê barê ez dixwazim tiştekî din jî bêjim, niha em gihîştine asteke Ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê em karin behsa wê yekê bikin ku cihê Kurdistanê bi her çar parçeyan di programê me de jî heye. Ev e bûye demeke em aliyên Başûr, Rojhilat û Rojava jî dişopînin da ku em rengekî Kurdistanî bidin karê xwe. Baş e, kî berpirsyarê vê qenalê, berpirsyarê serekî, kî serpereştiyê qenala Orient dike? Xwedanên xwe kesên Ereb in Sûrî ne. Ew maldervanê Sûrî bi navê Xesan Ebûd e. Ew ya jî pir caran li Ewropa dimîne. Lê hema ew kesên hane ku zêde alîkariya me dikin bi beşê Kurdî alîkariya programê me dikin, ew kesên ku bi me re kar dikin li vê derê ne. Lê ne li gorî ku Tê gotin pir caran beşê erebî rastî rexneyan tê çimkî zêde programê xwe rengîn e, zêde nûçeyên xwe ferene ne wek ya kurdî ne. A kurdî wek rengê xwe ma, wek çawa ku dest pê kirî ji saeta damezrandina xwe û heta niha ew ya maye. Em karin bibînin ferqeke çûk di navbera erebî û kurdî de heye. Ê kurdî tim li ser asta xwe ma Tim li ser rengê xwe ma nexwest bibe guhertin û rastî tiştan were. Lê ê erebî pir caran tinîrî li gorî ku rewş çawa dixwaze ye. Di destpêkê de me dît çawa ku kenal êrîşekî dide ser DAIŞ hetanî ku çekdarên DAIŞ hîşt ku rojnamevan û nûçegihanên me li ser meydanê werin girtin, werin windakirin li ser destê DAIŞê. Lê vê demê dawî de em dibînin gava ku DAIŞ Bû dijê rejîma Sûrî Kenal Tedmîrî berve DAIŞ çû da ku armanca xwe jî ew be ku rejîmê biroxînin û bi tevî ku bi awayekî ragihandin be. Baş e kek Ebdo pirsyara min e dawîn na wekî te jî got ku beşî erebî rast e zor rexnan dibû zor rexnên cor bi cor li wan dihate kirin lê beşî kurdî gelo rast e çi rexnan dibû tev ku wîn her ser riya xwe rast man we zor hewle da Ku tiştên rast û dirûst belav bikin û bê layen in, lê tev wê jî çi rexne li we dihate kirin? Rexnê hanî ku tewrî li me dibûnî ku me yekcaran hinek şaşetiyên hane ku derdixistin dihatin kirin. Bi taybetî ji aliyên Rojavayê Kurdistanê û ji aliyê Rêveberiya Xweserî ve dema ku tiştine berçav dihatin şaşkirin, pêk dihatin, tiştine ne rast di kiryar û heqê mirovan dihate kirin ku me belav dikirin ew tişta tenê rastî me dihat. Hema li aliyekî din ê ez karim ji te re bêjim me rê neda tu kesî da ku rexneyan bikin. Ne ji bo xatirî ku em kesî razî bikin, ji bo ku me rastî kiribû armanc ji karê xwe re. Li hember vê yekê ez dixwazim spasiyekê bidim her kesekî ku ked û xebata xwe di va sê salan de kirî. Pir kes hebûn li ser eniyên şer bûn di bin topan û û guleyan de rapor ji me re çêdikirin û hîn tana hevalê me ne û keda xwe jî di di ber vê beşî de hebûn jî li aliyekî din hin kes hebûn ku rê û rêbaz şanî me kir û niha jî ne li nêv me ye. Em di vê qonaxê de ez silavekê didime wan da ku wana jî riya rastî rivane me kir, riya ku em zanibin rojnamegerî berpirsiyariye berî ku bibe kar. Rojnamegerî nameyek li ba heye, dive ew nameya pêk were ne li gorî ku her kesekî em razî bikin an razî nekin. Rojnamevan û pêşêşkerê nûçeyên beşê kurdî li qenala Orient berêz Ebdo Seydî ji Dubeyê em we gelek spas dikin. Em dubare bi bonê derbasbûna sê sal li ser pêşkêşkirina beşê kurdî we pîroz dikin bi hêviya serkeftinê li kar û xebatên xwe de. Eger li dawî hez dikî tiştekî din bêjî fermo. Mala te ava careke din ez spasiya we dikim we va xwemxuriyê va wexta da me da ku hûn jî keda me bişopînin ronî bikin ji guhdarên radyoyê we re. Li aliyekî din ez dixwazim spasiyeke taybet ji wan kesên hane damezrêner di beşê kurdî de ên destpêke berî sê salan ez heger dem hebe ez dixwazim wan bi nav bikim. Di serî de kek Semîr Elî, kek Kerem Yûsif, kek Fayiq Yûsif, xwişka me mamosta hene ku me gelek fayde jî didît Lava Derwîş, kek Riyad Elî, dostê me hêja Lawîn Şêxo, ev kesane gelek keda wan hebû di destpêke de. Tu zanî di avakirina dezgeheke kurdî di nav beşê erebî, di nav çanda erebî de ne gelekî hesanî ye. Rastî gelek zehmetiyên hat lê van kesan karibû vê projeyê ava bikin û ta niha jî berdewam bibe û em bi hêvî ne ku em jî cihê razîbûna gelê xwe bin berî partiyan û berî şer û berî her tiştî. Dubare gelek spas kekê Ebdo her serkeftin bin li kar û xebatên xwe de. Spas mala û ava serkeftin ji we re. Gudebêz, we guhdara peyvîna tev rojnamevan û pêşîşkerê nûçeyên beşê Kurdî li qenalê Orient berêz Ebdo Seydî kir ku ew ji Dubey teme bû ser xeta telefonê. Ciwan Haco û welatê min. Welatê min hatina min hezkirina we bû dîtina we derdê min bû şahiya we ji mestir nebû çavên we da mirasî dît di hewarê we da min hêvî dît di hêstrên we da min azadî dît welatê min welatê min.